Bismillahirrahmanirrahim. Xwişk û birayê rêzdar, gelekî ji me heyîn bên nivêja wan ya mezbît bitin û bi xuşû û bi xudû nivêjê bikin. Yanî xêra wan tê de mezin bitin, gunehê wan bêne xefrandinê, dilê wan û hizra wan ser nivêja wan bitin. Eceben dê çawa mirov nivêjekê kitin ev nivêja hinê ya sax bitin. Yanî em dibêjinê ruh selat an ruh heyat fî selat. Dê çawa ruhaniyê jê bînitin. Dê çawa vê ronahiya nivêjê jê bînitin. Ev nivêjek hengî dê tesîrê li mirovî kitin ku fi'len mirov nivêjkerekê mezbît e. Fi'len vê nivêjê tesîrê li mirovî kir, li exlaqê mirovî kir, li karê mirovî kir. Kurtî xwişk û birat rêzdar heke me divêtin nivêja me ya sax bitin û xweşiya bi nivêja xwe bibîn ya yekê dilê me yê sax bitin, dilê me yê mewcûd bitin, dilê me yê hazir bitin di kirina nivêjê de. Nivêj nayê kirin eger dil yê hazir nebitin. Nivêj nayê kirin eger mirov xwe muheyye nekir bitin û berhev nekir bitin bo nivêjê. Şîştina destnivêjeka dirist, li berkirina cilûberkekê serûber, şekirina serê mirovî, bêhnxweşiyê tu li xwe bikî, bila tu yê bi tenê bî, bila tu di xurfa nivistinê ve bî, bila tu neyê nivêja cemaetê jî. Manê Xwedê Teala te dibînitin lewma tu yê nivêjê dikî. Hazirbûna dilî Gelek geleka muhîm e. Ev e yek. Ya duwê, ev xandina mirov dixwînitin tê bigehitin. Wextê tu dibêjî Allahu Ekber bîniyet di mêşkê xwe de, di hizr û bîrê xwe de, bîniyet dilê xwe de ku kes ji Xwedê meztir nîne. Çi tişt ji Xwedê meztir nînin. Yanî te dinya havite pişt guhê xwe. Her tiştekî li nikteyê giring di dinyayê de miqabil Xwedê Teala çi nîne. Bije çi tiştê madî bitin yan yê menewî bitin çi namîne te li wêrê. Et kelîma bigehî wextê tu elhemdê dixwînî wextê tu Quranê dixwînî mihawirê bike tê bigehe. Dinya sehel bê biga bê mirov şêtin tefsîra bixwînite mirov şêtin pisyar bikite mirov şêtin dîfçûnê bo bikite. Yanî wextê tu dibêjî Subhane Rabbiyel Azîm çi manaya Subhanallah? Hizr û bîrê te de Di fikra te de ev e bitin ku Xwedê Tealê paqij û bijîn e. Mihtacî te nîne, mihtacî nivêja te nîne, mihtacî vê xwişkandinê te nîne. E digel hindê jî tu yê dibêjî ya Rabbî tu mihtac nînî. Subhanallah yanî tu yê teqdîsa Xwedê dikî. Xwedê kamilê timam e, yê dîrê neqsê û kêmasî ye. Mihtacî me nîne. Têgihiştina vê gotina mirov dixwînitin. Ya siyê ev e ye. Ku mirovê bisurman wextê çi te miqabilê Xwedê Teala bi hizrek û fikireka mezin Xwe li dilê mirovî serê mirov ditin ku Xwedê gelekî mezin e. Heybet yê bi heybet e gelek. Yanî tu yê çûyê miqabilê Rebbil Alemînê Celle ve Ala. Tu yê nivêjê bo Xwedê dikî. Ev heybete li miqabilê. Gelek care mirov çite miqabilî mezinekî eşîrekî, mesûlekî, reîsekî, miqabilê deyvavê dixwe. Mirov hinde hereka naketin. Ji wan re mesela mirov gelek wekî dibêjim cil û bergê xwe naxebitin. Mesela elkî devê mirov de nîne haşe. Yanî mirov pêt xwe dirêj nakitin. Mirov xwe bi telefonê ve mijîl nakitin. Guhê mirovî û çavê mirovî û leşê mirovî hemê li wî kesî ew ê mirov miqabilê wî. Fekeyfe heke ev ê henê haşe lillah yanî welillahil meselul a'la Xwedê Teala bitin ku Xwedê me dibînitin û mirov yê bi Xwedê Teala xwe diçemînitin xwişdikênitin. Eti nivêjê de mena xwişkandinê ubûdiyetê bila nik te hebitin ku tu ebdê Xwedê yî. Tu miqabilê Xwedê çi nînî. Yanî mirovî ebdek hebitin, ebdê di berê wextê yekî ebdek heba her şûlê diviya te ebdî kitin. Here meselen haşe dewarê bîne, here amilê bo min bike, here ber dergehê rûne xarê, malê bi mal e, zadî bîne. Viya be da firoşitin, ev ebd bî. Bi cem ebdê Xwedê ne. Xwedê Xwedanê me ye, Xaliqê me ye. Xwe di nivêjê de bişkêne bo Xwedê û fi'len ji mirov yê şikestiye miqabilê Xwedê. Mirov ebdê Xwedê ye. Mirov ebdê Xwedê ye, lewma mirov nivêjê dikitin. Bi cem sê xalê tenê gelek giring in. Wextê li nik mirovî hebitin înşeallahu teala dê ji wan mirova bitin ew di Xwedê Teala gotî qed eflehel mu'minûn ellezîne hum fî selatihim xaşi'ûn ew bi xuşû û bi xudû û xuşkandin nivêjê dikin. Ji Xwedê dixwazin Rebbil Alemîn nivêjeka wisa bi rizqê me hemiya bikitin ku tesîrê li me bikitin û exlaqê me bikitin û şexsiyet û kesatiya me bikitin. Amîn welhemdulillah.